Van demên dawîn de li Tirkiyeyê zarokekî 15 salî Matiye Ahmed Munguzî de encama êrişa bikêrê de jiyana xwe ji dest da. Ev cinayet ku ji aliyê êrişvanên 18 salî biçûktir ve hat kirin ne tenê êşa malbateke derxist, lê her wiha nefretê li ser medya civakî geş kir. Ji ber ku êrişvan Kurd bûn, civaka Kurd bi gotinên nîjatperestên wekî hirt hate hedefgirtin. Lê di hiqûqa cezayê de suç şexsî ye. Kiryarê yek kesî tevahiya netewekî suçdar nake. Di doza Minguzî de dadgeh ji bo du kujerên 18 salî biçûktir 24 sal ceza birî. Lê du kesên dinên hevalên kujerên li cihê bûyerê beraat kirin çimkî rola wan a kuştinê tune bû. Ev prensîba kesayetiya cezayê ya hiqûqê nîşan dide. Tenê suçdar tên ceza kirin, ne kesên bi wan re ne. Lê li ser medya civakî ev bûyer bû sedema nefreta etnîkî. Dayîka Ahmed Yasemîn Minguzî daxwaza edaletê bir parlamentoyê lê bi zanebûn Partiya Demê li dervehişt ku ev nîşana nefreta li hemberê Kurdan e. Mîna kuştina Hrant Dink ku di 2007 de ji aliyê Ogun Samastê 18 salî biçûktir ve hat kuştin û piştî 16 salan di sala 2023 de azad bû. Ev bûyer jî nîşan dide ku suç şexsî ye, ne etnîkî. Çawa ku sucê Tirkekî hemû Tirkan suçdar nake, sucê Kurdekî jî hemû Kurdan suçdar nake. Armanca me zelal e. Divê suçdar li gor qanûnê bên ceza kirin. Lê netewek ji ber kiryarê yek kesî neyê hedefgirtin.